Dem baş temaşanên hêja dîsa pê deng û basên dawî dora Êzîdxanên pêşberî we ne. Di vî programê de hûn ê temaşe bikin. Sportsmenê Êzîdî Ruslan Selîmyan şerê xwe de carekî jî serkeft û qayşa çempiyonî WUFI hilgirt. 93 saliya xwe de Şêx Mîrza Xetarî emrê xwe de ciyanî. Li Ermenistanê pêşengî hate derbaskirin kî der hewsa jî nûnerê miletê Êzîdî ziyaretê nehîstiya nîşan kirin. Li Şingalê gorê komî nû hatiye vekirin kî derê 800 cinyazên Êzîdiya hene. Xortê Êzîdî Xêro Biro ji aliyê Dadgeha Mûsilê biryara kuştinê standiye. Bel temaşanên hêja em dest pê bikin programa xwe ji deng û basekî ne bi xêr em bêjin ku 93 saliya xwe de Şêx Mîrza Xetarî emrê xwe de ciyanî. Şêx Mîrza yek ji zaneyê olimdarê Êzdiya bû ji gundê Xetarê li Îraqê û gelekî mixabinî ve ku kesayetên zaneyên dînê Êzdiya emrê xwe de cîtanin. Cî tînin. Ew kêmasiya me hemû ye. Em sebrê bona dost û hevala herwisa jî serxweşiyê didine malbatê. Belê em bêjin ku gelek cara ser televîzyona Laliş herwisa jî televîzyonên başqe başqe Şêx Mîrze pê zanebûna xwe parve bûye. Herwisa jî gelek cara rojnamegerên Êzdiya taybetî ji Laliş TV ku seredana gundê Xetarê kirine bûne mêvanê Şêx Mîrze. Em spêjin ku demên xilasiyê hewrisa jî birêz Rostemê Şêko di gera xwe de bûbû mêvanê Şêx Mîrze û xwe xwe jî gelekî baş lê çav nas bûbû nas dikir. Em ê niha ka bi rêya telefonê hewrisa jî tevî birêz Rostem Rostemê Şêko xeber din ka gelo çi agahî wê me re bide. Keke Rostem û ser xetê ne em bêjin ku me agahîkî gelekî ne baş bihîst, Şêx Mîrze emrê xwe de ciyan ye bira Rama Şîxadî lê be. Me yê bixwasta agahî ji we bibîsta wê xwe xwe ji lê nas dikir we lê dîtibû. Kerem kin. Ser çava Têmûrê bira, bi rastî îro miletê Êzdî zanyarekî dîn, em dikarin bêjin ilimdarekî mezin inda kir. Remerehê Kekê Mîrze be. Şêx Mîrze Xaxa sala 1931ê gundê Xetarê hatibû dinê. Gundê Xetar 35 kîlometr dûrî Lalişa Nûranî ye. Şêx Mîrze Xaxa ji ocaxa Şêxê Xatuna Fexra bû. Micêwiriyê ber quba Xatuna Fexra bû Lalişa Nûranî û ji sala 1952 da heta roja îro micêwiriyê ber wê qubê bû, isa jî stranbêj bû, stranê dînî digot, dibêjin lavij. Ew xwe çar bira sê xwişk bûn û ji wan çar bira sê xwişka Kekê Mîrze tenê mabû û dihi 28 meha Gulanê sala 2024 a Kekê Mîrze emrê Xwedê cî anî, bira min kanî û cinetî be. Em serxweşiyê didine malbeta wî, temamiya Êzdîxanê. Bi rastî gundê Xetarê rêzgirtineke mezin Êzdîxana me wir rêzgirtineke mezin didane Kekê Mîrze, isa jî rihaniya me. Gundê Xetar wî gundî de hene sê mexber û mexberek tê navkirinê Binqelkî û Kekê Mîrze mexberê Binqelkî de hetkirin. Çar kur û pênc qîzê Kekê Mîrze hene. Em serxweşî didine wê malbetê. Navê kurê wî Xidir, Îskan, Hesen, Faxir. Û bi rastî remetî Kekê Mîrze gelek şa dibû seva çûyîna me welatê kal û bava boy bernameyê Laliş TV gelek şa dibû û xêrhatineke mezin dikir seva çûyîna her lolo kurê Êzdî ku diqeside welatê kal û bava kêf halê miletê xwe pirs dike rêzgirtineke gelekî mezin dida wan benda isa jî me û bernama Laliş TV. Em dibêjin bira serê milet sax be, Xwedê bike bira nav me de talib û ilimdarê wek Kekê Mîrze gelek hebin, bi rastî em ê gelekî serkevin. Bira mikanî cinetî be, em remê dixwazin Kekê Mîrze re. Belê, gelekî rastbûna xwe tînin birêz Rostemê Şêko bo Nagayê. Temaşanên hêja ser vî mijarê em bêjin ku li Şengalê nêzîkî Til Afir gorekî komî nû hatiye vekirin. Kîderê herwisa jî zêdetir 800 kesên êzîdî hetkirî hene. Ev êdî du roj e çi hikumeta Iraqê tevî qewatên Ewropayê û doktorên Rêxistina Navnetewî UN dest pê kirine gorên komî vebikin. Em bêjin ku ev çend sal e ji komkujiyê derbas bûye hetanî roja îro nû gorên komî nû vedibin têne dîtine. Mixabinî ve ku aqa sal derbas bûyî hetanî niha ka hetanî halê hazir da jî hê cinyazê êzdiyan nû têne dîtin. Belê dîsa ji Îraqê em agahiyekî pêş bînin ji Çiyayê Şengalê em bêjin ku xortekî Êzîdî Xêro Biro bi navê Xêro Biro ji aliyê Dadgeha Mûsilê biryara kuştinê standiye. Mana çi ye? Mana jî ew e ku çend kesên Ereb cînarê Êzîdiya ji Mûsilê bibaxşînin ji Sinûnê Şikiyatî Xêrobiro kirine û dibêjin ku demekî Xêrobiro çend kesên Ereb kuştine. Helbet ev meselekî dûr û dirêj e, em bêjin ku gelek car ra xortên Êzîdî dadgehê niha de derbas dibin, lê vî demî me dît biryar hatibû danîn û dixwastin xortê Êzîdî yanî derxistana ser dadgehê. Lê her wisa jî civaka Êzîdî bêdeng nema, malbata Xêrobiro jî û Kesayetiyên Êzidiyên nav û deng li Iraqê dengê xwe bilind kirin li hemberî hikûmetê. Em bêjin ku ber Quba Şerfedîn jî kombûnekî gelekî mezin derbas bû, bi hazirbûna Serok Eşîra Herwisa jî kesayetên naskirî û civaka Êzidiya ku hember vî biryarî bisekinin. Bi rastî ev hatina we ev bersiva dijmin e. Dijminên me digot wele çarî dê zî pêk nîn. Lê vêca elhemdullah hûn bi hezara hatina. Bel temaşanên hêja ji Iraqê em berê xwe bidin ber bi Ermenistanê. Em bêjin ku li Ermenistanê li paytexta Ermenistanê li Rewanê pêşangek hate derbaskirin. Kî de rê hemû qezên ku li Ermenistanê de hene nûnerên wan qeza qezê xwe nîşan kirin. Taybetî bona turîstan. Em bêjin ku ev pêşenge her sal tê derbas kirin û hemû qeza de kî derê cêm balkêş û bedew hene têne nîşan kirin ku turîst jî bizanibin kengê seredana Ermenistanê dikin ku de herin. Em bêjin her wisa jî ji qeza Armavîrê kî derê jî ziyaretên Êzdiya dikevin. Nûnerên miletê Êzdî hazir bûbûn û wisa jî ziyaretên Êzdiya nîşanî turîsta û civaka Ermeniya kirin. Em bêjin ku her wisa jî sala 2023 ya pê hejmara xwe li temamî Ermenistanê cihê lapî ewil girtiye ziyaretên Êzdiya pê wî yekî ku sedan hezaran turîst pêrê xwe dane ber bi ziyaretan. Ev helbet şabûnekî mezin e bona me Êzdiya ku rastî jî kesayetên ku berê xwe didin ber bi Ermenistanê her wisa jî seredana ziyaretên Êzdiya dikin. Îro cemaet top bûye, gelê Êzdîxan vira top bûye, nîşan didan ça ziyareta me Êzdiya seba hatina turîsta gelek qebûl kirine û cihekê girtiye Ermenistanê de. Em îro borcdar in û firnaq in. Seba Remetî Mîrza ev taş tam tesmîlî pêşkêşî milet kir û got dema xatirê we. Rema şîxa didime Mîrzê bira, bira Êzdîxan xweş be. Em îro şanekî hema marza bera bûne em jî tevana gundê Aknalîçê ziyareta Êzdiya reyona. Qeza Armavîrê. Em hazir in û em şa ne seba roja îro. Em îro vira top bûne qîza me şîrin. Ziyareta me em nîşanî topa dinê dikin. Çimkî ziyareta me cihê ewil giştiye. Gele turîst tên. Yewropayê, dewletê başqe, Rûsyayê turîst gele tên, gele begem kirine. Cihê ewil digire. Bila Reme Şîxadî apê Mîrzê Çolo be. Wekî dinê me da naskirinê. Kese êzdiya rast em xeber din. Kê nas dikir? Ez bêjim wextê Baylozxana Armavîrê qeza Mêtsamorê me teklîf kirine bira Yêrêvanê em kifş dikin ziyareta xwe ziyaret kengî hatiye avakirinê ber ku tûrîstê derva gelek hazir dibin ber ziyaretê. Bira Ermenistanê cê yekemîn girtiye, cê yekemîn pêş hatiye kifşkirinê. Sa wê yekê jî gazî me kirine em ziyareta xwe kifş dikin, nîşan dikin, kê ava kiriye. Sa jî bira Rema Apê Mîrze Baxtê gelek nexşnîgarê baş seba miletê Êzdî hîşçe. Em zexrasîna wextê Laliş TV bira hazir e. Ser çava be. Bel temaşanin hêja, serxitmê jî em berê xwe bidin ber bi Rûsyê, em bêjin ku behsa serkeftinekê em ê bikin. Xortê Êzîdî, sportsmenê Êzîdî Ruslan Selîmyan carekî jî şerê xwe da serkeft. Bi hesab vê dayîtî şerê serkeftina 80 bû, herwisa jî asta xwe da zaf bilind, bû çempiyonê dinyayê pê WUFI. Em bêjin ku Ruslan Selîmyan gelek cara beyreqa miletê Êzîdî bilind kiriye, ser navê miletê Êzîdî ser astên başqe başqe da xeber daye, miletê Êzîdî nîşanî dinyayê kiriye û em jê re serkeftinê dixwazin, hêvîdar in ku pêşerojê de wê hê serkeftinên mezin bibe, her wisa jî nek tenê navê xwe, navê miletê Êzîdî jî pê re bilind bike. Итак, Руслан Селимян представляет город Пятигорск. 21 год этому перспективному молодому боксеру. На рост 171 сантиметр, вес 66,6 килограмма. Профессиональный рекорд 7 поединков на профессиональном ринге, 7 побед. И два из них он завершил досрочно. Двойка, двойка, левый, левый. Хорошо, вновь по корпусу работает Руслан Селимян. Давай, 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 можно, давай! Оказался прижат в углу. Но давление это не сильно опасно. А теперь настало время Руслана Селимяна диктовать свои условия в ринге. 10 секунд остается до окончания первого раунда. Взрывается Руслан Селимян. Хочет. Нормально, да? Понял, да? Паулс Мозес но стоит на ногах. 10 секунд. Второй минуте 59 секунде четвертого раунда нокаутом свою восьмую к ряду победу. одержал езидский боксер из Пятигорска Руслан Селимян. Одержал победу и завоевал пояс чемпиона мира по версии WFA. Поздравляем Руслана Селимяна. Bel temaşanên hêja ev bûn deng û basên me bimînin tevî me hetanî carekî mayîn.